Ev bazara mezin ya kerîna kel û pelan li bajarê Hesekê ye. Bi girtina dergehên li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê, kel û pelên herêmê êdî hêdî hêdî buhaya wan bilind dibe. Ev bacanên ku hûn dibînin ji du hezaran gihaştine heft hezaran kîliya wê. Ji xwe li kêleka wê gelek tiştên ku ji dervayî herêmê derbas dibûn êdî hema yekser bilind bû. Ana rêk tenê vekirî ser vê de, ser bajarê Hesekê û Qamişlo tevdî, riya dêrêyî. Yanî ew ji car dî tadel milet be, ew car zêdebûn tê ser milet. Yanî kîloa bi ecan eger pênca bid bi 5.5 ser milet, pênc û nîva bid bi şeş. Yanî ew car dî li milet vediger zêde dibe ew ser. Niha berê çend derî vekirî bû? Berê sê derî vekirî bû. Riya Helebê, riya Helebê vekirî bû ser me, riya Tebga vekirî bû, riya Dêrê vekirî bû. Ji kengî di vana hatine girtin? Ev îro deh ro teqrîben. Îro deh ro di rê hatin girtin a dêrê tenê mayî. Ev jî bazareke ya firotina kel û pelan e ku li taxa Salihiyê ye. Niştecihên vê taxê dibêjin kel û pel tev de buha bûne, ji ber wê jî daxwaz dikin ku ev dergehên ku li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji aliyê hikûmeta veguhêz ve ku ev deh roj in hatine girtin, bêne vekirin da ku ev kelûpel careke din ji wê buhaya xwe dakevin. Walla bihayî layî min. Li gor me bihayî. Gor wet'ê me bihayî. Ê li cem wa adî cem wa. Bes ê wek min bihayî. Te bi ecam çi xwendî kerî? Bi ecam şeş û nîvan kirin. Berê bi çi xwendî bû? Berê bi firinga bû. Bes ana vê me dê gelkî biha kirin. Xwedê pir biha ne. Pir biha ne. Yanî hema em dibên çê dibê dolar bilind e. Dolar bilind e. Yanî kîloa bacana deha, kîloa tirî deha. Garis, garis zarokê me têr garis naxwin şeş hefte û ter e. Yanî em berê xwe din ê cî erzan e ha. Me dikanê xwe giş dewarê hiştine, sûka hiştine em tên vê sûkê pir biha dikin. 35,000 a ji 40 hezarî. Wan min hêvî deyn destê xwe de hiştin gotin ne. Û mêrik roja wî 50,000 e. Roja wî giş 50,000 em ê çi bikin?